5 sal ji ser referandûma serxwebûna Kurdistanê derbas bûn. Di 25 Îlona 2017 de referandûma serxwebûna Kurdistanê bi dengê 92.7% hat erêkirin. Ev yek di nava Kurdên seranserê cîhanê de bi keyfxweşî hat pêşwazîkirin. Li Bakurê Kurdistanê jî gelek kes bo beşdariya referandûmê çûbûn Başûrê Kurdistanê ku wê rojê wek rojeke dîrokî û neteweyî ya dîroka Kurdistanê pênase dikin. Ez wextê çûm bo referandûma serxwebûna Kurdistanê min dengê xwe da. Min xwe gelek bextewar hîs kir, min xwe gelek bextewar dît. Ji bo min dilxweşîkî herî mezin bû. Referandûm serê xwe şoreşek bû ji bo miletê Kurd. Yani her weka şoreşa Îlonê, şoreşa Gulanê serkeftinkî wisa mezin bû. Dengê bidin bû serxwebûna Kurdistanê. Di pêvajoya referandûma serxwebûna Kurdistanê de ji bo ku referandûm newe encamdan gelek hewl hatin dayîn. Lê tevî hemû fişaran referandûm hat lidarxistin. Nivîskarên Bakurê Kurdistanê jî dibêjin girîng bû ku Serok Barzanî hember fişaran helwestek bi biryar nîşan da. Bi min mero kare bêje mesela ev referandûm bû tapuwa, tapuwa gelê Kurd li Başûr û bi tevayî ji bo Kurda jî. Lê yanî a a ku di referandûmê derket pêş a gelekî giring bi raya min helwesta kek Mesûd bi xwe bû, Mesûd Barzanî. Çawa hem fişarê ku ji derve hatin û hem fişarê ku ji hundir hatin serê xwe netewand ber wan a. Heta dawî di ser a xwe de mesela ser xeta xwe meşiya bi a min di pirsa Kurdî de ew xet divê bi xeta esasî. Yanî Kurd serê xwe ne ji derve re û ne ji ê hundir re bitewînin. Tiştê ku lazim e ji bo Kurda, îrada Kurda çi bixwaze gerek ew wêna eşkere derkeve derve. Şîrovekarên Bakurê Kurdistanê balê dikêşin rolek girîng ê referandûma serxwebûna Kurdistanê ew bû ku karî gelek Kurdên xwedî îdeolojiyên dijberî hev bîne cem hev. Nivîskarên Bakurê Kurdistanê dibêjin di dema referandûma serxwebûna Kurdistanê de nakokî di navbera partî û rêxistinên Kurdan de hebûn. Lê wan nakokiyan nekarîn li hember bayê daxwaza serxwebûna Kurdistanê li ber xwe bidin û ji ber vê yekê bang tê kirin ku bila hemû Kurd xwedî li referandûma serxwebûna Kurdistanê derbikevin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.